Duh piştî fitarê di navbera saet 7 û 8ê êvarê de agahî gihîşt me ku li taxa Sebî tawaneke kuştinê çêbûye. Yekser li ser fermana Fermandariya Ewlekariya Navxwe birêz Serokê Şaxê. Dewriyeyên me li gel tîmên delîlên tawanan berê xwe dan cihê bûyerê ji bo ewlehiyê. Cihê bûyerê hate ewlekirin û dema ku tîmên delîlên tawanan ketin hundir. Mixabin me dît ku malbateke tevahî ku ji mêr, jin û du zarokan pêk dihat, hatibû kuştin. Qaziyê şerî hat gazîkirin û term bo pizîşkiya dadî hatin veguhestin. Me dest bi lêkolînên xwe kir û me ew berfirehtir kirin û gumana me ji çend kesan çû. Bi rastî jî bi nakokbûna gotin û zanyariyên ku me ji kesên ku me îfadeyên wan wergirtin. Gumanên me li ser kesekî diyar kom bûn û me dewriyeyên xwe araste kirin da ku wî bigirin. Spas ji Xwedê re ew di derdora saet yek û nîvê şevê de hate girtin û li xwe mikur hat ku wî ew tawan kiriye. Li gorî îdiaya wî sedema tawanê tolhildan e ji ber rewşa wî ya malbatî. Ji ber ku hevjîn û zarokên wî li Almanyayê li derveyî welat dimînin û ew niha bi tenê li welat e. Li gel mijara hevberdanê û dûrbûna wî ji zarokên xwe. Me tawankar girt û em dê mikurhatinên wî bi deqîqî tomar bikin. Derbarê dema cezayê de ev mijar ji aliyê dadgehê ve tê biryardan ji ber ku ew dê radestî dadgehê were kirin û dadgeh dê vê dozê de biryarê bide. تبين معنا كيف القاتل نحن حصرنا شبهات. Ji me re eşkere bû ku kujer çawa hat girtin, me gumanên xwe bi sînor kirin. Di destpêkê de kujer rasterast diyar nebû. Gumana me çû ser kesekî ku tê texmînkirin ji malbatê ye û bê destûr dikeve malê. Sedem jî ew e ku yek ji îfadeyên cîranan ew bû ku dema mêrê wê di saet çar û nîvan de gihîştiye malê. Kesekî ku ne kurê wî bûye derî lê vekiriye û bi navê wî Ebû Ehmed gazî wî kiriye. Bêguman me ev yek bi îfadeya xwişka mexdûrê ve girêda ku gotibû, Ez, xwişka xwe ya mexdûr û keça wê. Em di saet yek û nîvan de ji bo karekî derketin ji saet yek heta sê û nîv. Min jê pirsî, Te çima kurê xwe bi xwe re nebir? Wê bersiv da, Min ew hişt ji ber ku mêvanekî me hebû. Û zavayê mêrê min bû, ango mêrê keça xesûya wê bû û li malê bû. Dema ku me her du îfadeyên ku hebûna vî kesî li malê piştrast dikirin bi hev ve girêdan. Û me ew bi delîl û îfadeyan re rûbirû kir, mêrik di destpêkê de serdana xwe ya ji bo malbatê bi temamî înkar kir. Me jî xwe spart îfadeyên şahidan ku digotin ew di hundirê malê de bûye, me ew bi vê gotin û şahidiyê re rûbirû kir û piştre ew li xwe mikur hat. Li gorî îtirafên wî, kujer pêşî di saet sê nîvan de kurê ku li gel wî di malê de bû kuştiye. Û dema ku jin û keça wê hatine, jin pêşî hilkişiyaye malê. Û hema ku ketiye hundir jê pirsî, Ehmed li ku ye? Ku zarok bû wî jî jê re gotiye ku ew di odeyê de ye. Mal ji sê odeyan pêk tê, wî ew kuştibû û danîbû odeya dawî ya malê. Û dema ku ew çûye hundir, wî bi du guleyên debançeyekê neh min lê daye û yekser ew kuştiye û biriye hundir. Di wan kêliyan de keça wê hildikişiya, wê li derî xist, wî derî lê vekir û yekser ew xiste hundir û zarok jî kuşt. Û hemû li odeyekê kom kirin û hemû şopên xwînê paqij kirin dema ku mêrê wê hat û demekê dirêj li derî xist. Bala cîranan kişand ku pirsîn çima derî lê venakin. Û di dawiyê de yek ji cîranan bihîst ku kesekî derî vedike û dengekî ji hundir jê re dibêje, Kerem ke Ebû Ehmed. Wî rasterast jê pirsî, Cîlan li ku ye? Wî bersiv da, Li hundir e, kerem ke. Û ew bi hev re ketin hundir û li vir me gumana xwe xist ser wî kesî, dema ku mêr kete hundirê odeyê. Wî du gule ji paş ve li serê wî jî dan.